Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û girê wî xebatkar bê. Û li ser çiqa ê gul pey rêça wan bimeşin heya roja dawiyê. 26ê meha Cotmehê ji sala 2016 a roja Çarşemê li gundê Qerepêçê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Îsra Ayeta 60 76 ji 76a înşallah vê bixwînin heta 87a. Bene. Feqiyê ku vê kêlîkê li vir amade ne Feqa Furqan ê Mezrî û Feqa Hemza ê Xelîlî, Feqa Îslam ê Xelîlî Mala Yeqûb û Feqa Bîlal û Feqa Rehmî, Feqa Muslim û ev jî Feqa Mehmûd. Û hevalê me gul me temaşe dikin. Em selamê xwe ji wan re pêşkêş dikin. Selamê Xuda li ser wa bin. Em dibêjin mala wan ava Xwedê xêra wan qebûl bike, Xwedê ji wan razî bê. Got ew jî dibine şirîkê vê dersa Quranê. Bismillahirrahmanirrahim. Ev ayet di derheqê ku eziyet û îşkenca ku pêxemberê me û ashabiya ji teref muşrika ve eziyet û îşkence li wan dihate kirin û muşrikê Mekkê zehf eziyet û îşkence xwarin. Yanî muşrika zehf eziyet û îşkence li pêxemberê me dikirin. Yanî digo bila em ê tengayî û zehmetî û îşkenca lê bikin de ku ji Mekkê baz bê, ji Mekkê birevê. Êdî li ser vê yekê ji xwe wilo bû jî yanî 13 sala Pêxember aleyhîselatu weselam û eshabî xwe zehf îşkence kişandin. Piştî wê îşkencê re piştî 13 sala hicret kirin çûne Medînê. Êdî li ser vê meseleyê ev ayet Xwe Teala nazil kir. Got we în kadû avan kafira hindik mabû lê yestefîzzûneke mînel arzî tengayî û zehmetî û bêhna te teng bikin li ser wê erdê liyuxricûke minha deqene te ji vî welatî derxin. Te ji vî welatê Mekkê derbixin. Wê îzen wextê ku te derbixin jî la yelbesûne xîlafeke îlla qelîlen. Pişt te re bi zemanekî hindik wê bimeynin û pey re ew jî hene der. Wilo bû jî. Ma piştî ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam û eshabî xwe hicretî Medînê kirin, piştî wê bi salekê du sala herba Bedrê û herba Uhudê çêbû, Gelek ji van serokê Mekkê û van giregirê muşrika di herbê de nehatine kuştin, di herba Uhudê û di herba Bedrê de, ewil di herba Bedrê de û pey re di herba Uhudê de gelek hatine kuştin. Û bela hatine serê wan. Piştî çend salî dî êdî Pêxember aleyhîsselatu wesselam û eshabî xwe hatin fetha Mekkê kirin û êdî Mekke bi timametî ji destê wan derket, kete destê mislimana de. Yanî xwe tanet be ya Muhammed Avan kafire hindik mabû got te adis bikin, bêhna te teng bikin, eziyetê bidine te, dexene te ji vî welatî derxin. Lê belê wextê ku ev te derbixin jî la yelbesûne xîlafeke îlla qelîlen. Piştî te re ew ê pir hindik bimêne. Yanî piştî te re wilo jî dijwar e namêne. Wî wilo bû jî. Ev eziyeta ku li te dikirin, wî dî heta te hîcret kir, wî dî piştre me wan bire hilakê. Ev ya sunnete men qed arselna qebleke min rusulina. Ev ya qaîdê qanûna Xuda ye va Resûlê ku beriya te meşiyandin hemî jî eynî tişt hatiye serê wan. Pêxemberê beriya te jî qewmê wa her tim eziyet û îşkence li wa dikir. Xwe Teala dibê me va pêxembera bi vî hawayî me wan îmtîhane kiriye. Yanî ti pêxember nemaye ku eziyet û îşkence ji teref qewmê xwe ve nedîtibê. Qewmê wî îlla tade lê kirina, eziyet dane wan, îşkence li wan kirina, henekê xwe bi wan kirina, îftîra û bêbextî li wan kirina, gelekê wan ji welatê wan derxistina. Lê belê peyre me wan biriye ezabê, me wan biriye hilakê û me ezab daye wan. Êdî Xwe Teala dibêje ev tişt sunnete men qed arselna qebleka. Ev ya Qaîde û Quranê wa pêxemberê ku beriya te jî meşiyandibûn min rusûlîne ji waqa pêxemberê me. Wela tecîdû lî sunnetîne tehwîlen. Ti vê qanûna me tu nikarî degîş bikî. Yanî ev qanûna me ji ewil de wilo ye. Pêxemberê ku meşiyandin ji berê de eziyet û îşkence li wan hatiye kirin. Û peyra qewmê wan jî me wan biriye hilakê û wê heta hetayê jî wê wilo bê. Wê însanên ku di riya pêxembera de jî di rêça pêxembera de jî bimeşin, ewan însana jî wê eziyet û îşkence li wan bibe. Bê çawa li pêxembera bûye, ew ê ê ku di riya pêxembera de bimeşin, wê eziyet û îşkence li wan jî bibe. Yanî bila heya me ji vê dirê hebe. Eqîmis-selate, Ya Muhammed! Limêj bike, limêja xwe bike nî dilûk şemsî, wexta ku roj ji nîvê ezmana bi alî mexrib de, bi alî roava, bi alî roava de goçû yanî di wextê nîvro de, te dît di wextê nîvro de roj tê nîvê ezmana. Ku êdî roj ji nîvê ezmana baskî roava ve diçê, Hingî dî nîvro dest pê dike. Ji hingî li mêj bika. Ê li mêja nîvro, li mêja esrê heya kengî? Îla ğeseqil leylî heya tarîtiya şevê. Wê dî di şevê de kîjan mêj hene? A mexribê û a eşayê. Û we Qur'anel fecrî û li mêja sibê jî. Qur'anel fecrî û li mêja sibê jî. Tedî dilmêja sibê de jî Xwe Teala navê wê kiriye Quran. Yanî xwendin. Dilmêjê de ji bo ku Quran tê xwendin navê wê kiriye Quran el Fecrî û li mêja sibêhê jî. Piştî ku roj nîvê ezmana bi roava de çû. Li mêja nîvro û li mêja esir û heya tarîtiya şevê ku êdî ya mexrebê û ya îşayê ye û ji xwe li mêja sibê jî bi tenê behsa wê kir. Inne Qur'anel fecrî kane meşhûden, Muheqeq li mêja sibê de hemî melaîket, melaîketê bi şevê û melaîketê bi ro di wî wextî de digihêne hev. Te dît hinek melaîket wezîfedarê bi şevê ne, hinek melaîket jî wezîfedarê bi ro ne. Êdî evan melaîketê ku Bi şevê û bi ro di wextê esrê, di wextê nîvro, di wextê mêja sibeyê de li wê dirê digihêne hev. Weke ku bê çi ne? Dewr û daîm. Erê yanî weke ku bê li wê dirê mesaiya wa nobeta wa li wê dirê hevdu diguherîne. Êdî nobet li wê dirê. Şerefeke mana wê çi ye? Wextê ku hûn li mêja sibê hûn bikin, li mêja sibê de melayîket di wê kêlîkê de hemî hazir in. Hemî hazirê wê li mêja we ne. Ev jî mizgîniyek e. Melayîket hazirî li mêja min bibin. Ev tiştekî xweş e. Wa minel leyli fetehecced bîhî. Qismekî şevê jî piştî ku tirazayî rabe teheccuda bike. Îdî ev jî li mêjê sinet in. Nafîleten leka, ev jî ji te re sinet in ne ferz in yanî. Yanî ji xwe va her pênc wext li mêj evana ferz in em ê bikin. Dibê ji xeynî wê gava tu razayî nîvekî şevê raba ji xwe re li mêj ne sinet bike. Ji va dibêjin mêjê teheccud. Ev jî xêra wa zehf e. Asa en yeb'aseka rabbuke meqamen mehmûden, muheqeq wê Rabbê te te bigihênê meqam û mertebeyeke bilind. Got pesnê wî meqamî hatiye dayîn. Yanî wextê got rabê li mêjê bi şevê jî tu bikê. Tu tehecudê xwe jî tu bikê, ew ê Rabbê te te bişiyênê meqam û mertebeyêka ku pesnê wî meqam û mertebeyî tê dayîn. Ew mertebe ku der e? Meqamê Mehmûd e. Meqamê Mehmûd ê ku pesnê wî tê dayîn ku meqamê şefaetê ye. Meqamê şefaetê Xwe Teala roja qiyametê ew ê heqê şefaeta mezin wê bidê wî. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam wê ewil şefaetê ji hemî mislimanan re û ji va ummetê berê re jî, ji va pêxemberê berê re jî ew ê şefaetê bike, şefaeta mezin ewil a wî ya, ew ê bike. Îdî pişt re van pêxemberê dinê û van weliyê Xwedê û salihê însanê salih û yê şehîd, evan êdî pey re ew ê şefaetê bikin. Erê. Û ya Muhammed vê duayê jî ji xwe re bike. Wiha jî bêje, Wequl bibêje Rabbî ey Rabbê min, edxilnî mudxele sidqin. Ya Rabbî min têxe ciyekî ku tu pê razî bibî. Yanî ciyekî min dêne bigihêne dereke wilo min têxe ciyekî wilo de ku keyfa te jê re were tî jê razî bê. Wa exricnî muxrece sidqin û min derbixe jî ciyekî gava te ez derxistim jî ciyekî ku ji derxistina wî tu pê razî bibê min têxe min derxe ji ciyekî wilo min derxe. Yanî tu min têxê ku dilê te bila ciyê qenc bê û tu min ji ku derxê jî Bila tu min ji cihekî qen baş yanî tu derketina min û ketina min bila îllah li gorî riza te bê. Yanî ev jî dayek. Tu qebza xwe bavêjê ku dê û tu qebza xwe ji ku derkevê. Yanî bila tiştê qenc bê gor riza Xwedê pê hebê. Meqsed ji wê cihê qenc ku bajarê Medînê ye. Û wê dera ku wê jê derkeve jî dîsa bajarê Mekkê ye. Ê bajarê Mekkê jî bajarekî pîroz e. Tê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji bajarê Mekkê derket. Ji wê dê çû ku derê? Çû Medînê. Ê Medîne jî bajarekî pîroz e. Ew jî bajarekî qinc e. Yanî ayet xisûsî li ser Mekkê û Medînê ye, lê belê ji bo hemî mesela, ji bo hemî tiştî çêdibe. Yanî em ji vê duayê karin ji xwe re bikin, Ya Rabbî, got te me xiste derekê de jî bila ew der ciyekî qenc bê û te me ji ciyekî derxist jî bila ew der ciyekî qenc bê. Yanî ew dua kir. Wec'al lî min ledunke sultanen nasîre û ya Rabbî ji cem xwe ve qewetekê bide min ku alîkariya min bike. Qeweteke wilo ji cem xwe ve bide min ku ew qewet alîkariya min li ser neyarê neyarê te bike. Yanî ê ku neyarê Xuda, ê ku bi dînê Îslamê re, bi dînê Xwedê re herbê dikin. Û Xwe Teala dayê de jî, Xwe Teala qewet dayê de, bi wê qeweta Xuda zora neyarê xwe bir. Zora kafira bir. Û ya Muhammed vê jî bêje, Ve qul ca'el heqqu ve zeheqel batilu. Bêje bê heqî hat, heqî got îslam e û batil çû yanî kufir çû. Ê gava bi hatina îslamê re çi bû? Kufir çû. Îslam hat, kufir çû. Weke niha tarîtî ya. Gava roj derkeve ew tarîtî erê rehnî hat tarîtî çû. Îslam hat kufir jî çû. Innel batile kane zehûqen. Jixwe batil ew ê herê yanî. Ew mehkûmê çûndinê ya. Yanî kengî bê batil ew ê herê. Batil namênê. Kufir dewam nake. Û wilo bû jî. Di fetha Mekkeyê de Xelî di wî 13 salê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam li Mekkeyê bû, bajarê Mekkê di bin kontrola kafira de bû. Di bin kontrola yonetima muşrika de bû. Li dora Kabê 360 heb pût û senem hebûn. Her qebîlekê, her bavikekî, her malekê pûtekî xwe li wê dê çikandibû. Heykelekî li wê dirê çikandibûn û diçûn ji wî heykelî re îbadet dikirin. Di nava Kabê bi xwe de heykel hebû, pût hebû. Pêxember aleyhîselatu weselam jî di vî 13 salê ku li wir bû, ew qeweta misilmanan hê çênebûbû ku wa pûta rakin û bişkênin. Ew jî ashabiyê xwe diçûne hewşa Kabê îbadet li gorî Îslamê, li gorî. Ji Xwedê re îbadet dikirin lê nikarîbûn eleqeyî wa pûta bikin. Piştî ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam çû Medînê heşt sala neh sala ma wî dî piştre hat fetha Mekkê kir, Mekke ji destê kafira derxist. Îdî Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi destê xwe kopalekî destê wî de bû û wan wan heykela a wan pûta hemî dane erdê û wan şikand. Û her pûtê ku wî dida erdê ev ayet dixwend, digot, Ca'el heqqu we zeheqel batîl. Heqî hat û batilî çû û ji xwe batil mehkûmê çûndinê ye. Dibê guherê yanî. Ev çû. Lêdî gelî feqiya meseleke dî. Vêga te dît ji va telefona re çi program hene dibê çi dibê antîvirûs. Cana bîlgîseyarê bîlgîseyar xira dibin vîrûs dikeve wa de çin çi dikin? Programê antîvîrûsa têxine wa de. Paqij dikin, format davêjin jê. Mezine cîhazeka ji hesinekî ji naylonekê çêbûye. Ev cîhaz cana vîrûs dikeviyê de ne wilo vîrûs. Nexweşî dikeviyê de. Ev telefon hinek hesin kin, cam e, naylon e. Mîjiyekî wê, hafîzeke wê heye, ew mîjiyê wê cana çi dikeviyê de? Vîrûs dikeviyê de ne wilo? Nexweşî dikeviyê de, mîqrob dikeviyê de. Gava vîrûs kete vê telefonê de çi dibe? Telefon giran dibe, zû venake, naşixulê, dicemidê, disekinê, dosyayê wê venabin, dibê çi dibê wela telefona min vîrûs e. Ê çi dikê? Programa antîvîrûsê têxê de. Yanî got bi wê vîrûsê re mucadele bikê, paqij dikê, îdî telefon sivik dibe, barê wê sivik dibe, rehat îce dişixulê. Yaw çima ji vê mekînê re, ji vê cîhazê re antîvîrûs lazim e? Û çima vê cîhaza mukemmel, vî însanê ku Xwedê wî çêkiriya, Qey ji wî însanî re jî antîvîrûs ne lazim e? Ew însan jî nexweş dikeve. Ew însan jî xira dibe. Ew însan jî ji rê derdikeve. Ew însan jî dikeve riyê neqenc de. Nexweşiyê manewî Wî însanî re, bi rihê wî re, bi mîjiyê wî re, di qelbê wî de nexweşiyê manewî çêdibin. Ê Xwedê Teala jî ji vê cîhazê re, ji vî însanî re çi çêkiriye? Antîvîrus çêkiriye. Programek şiyandiye ji me re antîvîrus. Ew antîvîrus çi ye? Qur'ana pîroz e. Ew Qur'an ew jî antîvîrusa me ye. Lazim e bê çawa em telefona xwe û bîlgîseyara xwe serê çendakê em programa antîvîrusê tê re derbas dikin. Em baqimekê lê dikin. Em wê paqij dikin. Em formatekê tavêjinê de. Lazim e em însan jî bi Qur'anê em çi bikin? Em formatekê bavêjine xwe. Em mîjiyê xwe, aqilê xwe, îmana xwe di antîvîrusê re derbas bikin. Antîvîrusa me jî çi ye? Ha ana ava ayetê ku me dixwînin îmana me paqij dike. Ji wan kufrê û ji wan şek û şubhê kufrê û ji wan xirabî weswesê şeytan ev Quran me muhafaza dike. Îdî va ayet wê dibêje. Ve nunezzilu em nazil dikin, em dişiyênin minel Qur'anî ji vê Qur'anê em çi dişiyênin? Ma huwe şîfaun ve rehmetun lil mu'minîn. Ayet ne wilo ku ji bawermenda re, ji mu'mina re şîfa û rehmet e. Şîfa ye. Ji wan nexweşiyê manewî re dibe şîfa. Nexweşiya kufrê, nexweşiya şirkê, nexweşiya quretiyê, a kubariyê, a hesedê, a zikêşiyê, kîn û buxd û hesed û neyartî. Ê ku mucadelê bi van nexweşiya re bike kî ya? Quran e. Heger îltîhab di laşê yekî de hebe, mesela mîda yekî, çavê yekî, dinanê yekî, guhê wî îltîhab e. Diçe textor, textor çi diyê de? Antîbiyotîkê. Hebê îlacê antîbiyotîkê diyê de wê edabê çi dike? Ziwa dike. Ê lê di qelbê yekî de qurretî heye. Kubarî heye. Ucb heye. Wilo xwe mezin dibînê. Ji xwe dibêne ecêmayî. Nefsa mezin pê re heye. Hesed û zikêşî pê re heye. Ê ev nexweşî wê bi çi wê bi çi rehet bibin? Ev nexweşî jî wê bi antîvîrusa Quranê wê rehet bibe. Haydê xwe Teala dibê wenunezzilu minel Quranî em hin ayetê Quranê em nazil dikin ma huwe şîfaun we rehmetun lil muminîna. Got ji bawermenda re ji mumina re şîfa ye û rehm e. Êna xwe lazim em çi bikin? Bêje her ro. Ne serê heyvekê, di heyva salekê carekê. Heqa ku her ro em formateke Quranê, em xwe di formata Quranê re em derbas bikin. Heqa her ro em Quranê ji xwe re bixwênin êdî bi mana. Weke ku han em mana wê dibêjin. Ne ku heme wilo tu bixwênê û erebiya wê tu jê fam nekî. Lazim e tu jê fam bikî. Êdî êdî Quran bi erebî ye. Ya ger em erebî zanibin. Tamam weka feqî an hûn xwe dielmînin li hicra, li medresê hûn xwe dielmînin erebî. Yan jî tu bi kîjan zimanî zanibê, mealê wê, tefsîrê wê, tu bi çi zimanî zanibê, wan meala, wa tefsîra ji xwe re bikira û bixwêne mana wê fam bike, deqene tu feydekê, şîfayekê û rehmetekê tu ji xwe re jê bigirî. Belê, ev Quran ji mumina re şîfa û rehme, lê belê wela yezîduz-zalimîne îlla xesara. Ji zalima re, ji xisarê pê ve tiştekî dî li wa zêde nake. Yanî ev Quran ji kafiran re jî zerar e, xisar e. Çima? Çimku kafir hengî înada wê dikin, hengî eksa wê dikin, ê her ayeta ku nazil bû kafir çi dikin? Neyartiyê pê re dikin. Her ayeteke ku hat kafir çi dikin? Înkara wê dikin. Ê çiqa ayeta ku hat û kafira jî înkara wê kir ê çi dibe? Kufra wan zêde dibe. Yanî ji hineka re derman e û ji hineka re jî kufrê zêde dike. Yani ev a. Wextê ku înadê pê re bikê û eksê pê re bikê û biya wê nekê, înkara wê bikê wê çî lê zêde bê? Wê kufra wî û gunehê wî wê zêde bê. Ya wan yekî ku nexweş bê. Yekî ku nexweş bê. Nexweşiya wî giran e. Gava herê textor û îlaca bixwê, çiqa îlaca bixwê wê çawa bê? Wê rehet bê. Çiqa xwe ji îlaca dûr bike û îlacê ku textor dayê de bavêje çopê. Îlacê ku textor dayê de birijênê û guh lê neke wê çawa bê? Ro bi ro nexweşiya wî yê zêde bê. Ne no. Biza eynî îlac e. Îlac eynî îlac e. Yek dişixulênê feydê jê dibînê, ew ê dinê dirjênê bi erdê de nexweşiya wî lê zêde dike. Ne wilo ye. Quran jî wilo ye. Tu biya wê bike, tu îtaiya wê bike, tu îmanê baweriyê pê bênê, ew ê ji te re bê şîfa û rehm û derman. Lê tu înkara wê bike û tu eks û înadê pê re bike û tu henekê xwe pê bike, ê wê çi zêde bike? Wê kufrê û xisarê zêde bike. Yanî gerem bo vê dê ji xwe re zanibe. Tamam. Sûreyê Beqera de jî şede dibêje fî qulûbihim meredun fezadehumullahu meredun. Belê. Dibê di qelbê va munafiqa de, di qelbê va kafira de nexweşî heye, nexweşiya kufrê û înad û eksê wan heye. Her ayeteke ku me nazil kir înkara wê dikin, nexweşiya wa çi dike? Nexweşiya wa zêde dike. Fêm bû? De îdî ya Muhammed Ve îza en'amna alel însanî wextê ku em nîmet û qenciyê xwe li însana dikin, e'rada berê xwe ji me diguherênê, îdî me ji bîra dike, nankoriyê dike. Ve na'a bi canibihî wilo pişta xwe didê ma. Kêleka xwe didê. Te tiştekî ana berê min tê ya. Te tiştekî ji min re bêje gava ne li hesabê bê ez ê çi kim? Ez ê pişta xwe bidime te. Berê xwe ji te guherênim ne no? Êdî ev însan jî em nimetê xwe lê dikin, em qenciyê xwe bi ser de dirjênin, Êdê îdî em şikir jê dixwazin, em dê şikirê me bika, van nîmeta dirya me de bişixulêna, van nîmetê ku me li te kirin qenciya pê bika, bi van nîmeta guneha neka, ya bi li hesabê wî nayê. Te dît çi kir? Pişta xwe da ma. Hemû. Û dîsa qaîdekê vî însanî heye, Ve îza messehu şerru, wextê ku belakek, neqenciyek, musîbetek bi ser wî de tê, kane yeûsen, îdî xwe ji rehma me bihêvî dike. Îdî ji me bihêvî dibe. Yanî ev jî gunehek e. Yanî gerem ho xwe ji Xwedê Teala bêhêvî neke. Bela jê wene serê me, nexweşî jê wene serê me, lazim em hêviya xwe ji Xwedê qut nekin. Yanî bêhêvîbûna ji rehma Xwedê ew jî gunehekî mezin e. Bû? Qul dibêje ya Muhammed ji wan e, Kullun ya'melu ala şakîletihi. Her kes em jî û win jî. Yanî ji wan re bêje bi ey kafir no em jî em misliman û win kafir em her du jî li ser riya xwe dimeşin. Win li ser riya xwe dimeşin em li ser riya xwe dimeşin. We rêgek ji xwe re girtiye we ecibandiya. Win di wê rê de diçin ême em jî di riya Xwedê de wê riya ku Xwedê nîşanî me kiriya em jî di wê rê de dimeşin. Her kes ji me di rêkê de dimeşe. Ferabbukum, Rabbê we e'lemu çêtir dizanê bîmen huwe ehda sebîlen, ka riya kê daha rast a, kî di hîdayetê de ya, kî li ser riya rast e Xwedê çêtir dizanê. Xwedê dizanê. Ev çûn. Êdî Êdî ev ayet ev ayeta henê derheqê çi de nazil bûye? Hinek va giregirê muşrikê Mekkê wan sereke û serok û mezinê Qureyşiya ê Mekkê van muşrikan çend heb weka lev digihêne hev dibê ka me hene Medînê te dît li bajarê Medînê Yehûdî hebûn. Ev Yehûdî jî xwedî kitêb bûn yanî Xwedê Teala ji wan re Tewrat şiyandibû. Ji Filaha re Încîl şiyandibû. Ji Yehûdiyan re jî Tewrat şiyandibû. Got ev Tewrat ehlê Tewratê Yehûdî hejawa ji kitaba heye, hejawa ji kitabê berê heye. Ka herin Cem Yehûdiyan bipirsin bê vaye Muhammed dawa pêxembertiyê dike gelo rast a an ne rast a? Bila Yehûdî ji we re bêjin. Ev serokê muşrika ê Mekkê hatina Medînê ba Yehûdiyan ji wan re gotin got vaye Muhammed dawa pêxembertiyê dike ka hûn dibê çi rast a ne rast a? Yehûdiyan ji wan re got got herin sualê jê bikin. Sê tişta jê bipirsin. Rih çi ye? Suala rih bikin. Û suala wayê şikeftê, Eshabul Kehf, ew ê got şikeftê de 300 salî di xew de mabûn. Û suala Zilqerneyn bikin. Bi her sê tişta jê bipirsin. De heger cewaba we her siya da, her sê jî behsa ruh jî û behsa hevalê şikeftê û Zilqerneyn. Got cewaba we her siya bidê, zanimin ku ne pêxember e. Û cewab nedê jî dîsa zanimin got ne pêxember e. Mesela her siya cewab bidê jî ne pêxember e û her sêka cewab nedê jî ne pêxember e. Lê got a di dua cewab bidê û a yekê cewab nedê ha hingî hûn zanimin got pêxember e. Fam bû? Yani ruh nizane. Yani behsa Eshabul Kehf, hevalê şikeftê û behsa Zilqerneyn wê zanibe wê cewabê bide lê behsa ruh ka rih çi ya ji me re behsa rih bika gere cewabê nede. Got cewabê bide zanibe got ne pêxember. Ew pêxember jî bê gereke ruh nizanibê. Ê got bê ez pêxember im jî gere rih nizanibê çi ya. Erê. Îdî evan kafirê Mekkê hatine ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam ev her sê sual jê kirin. Got ka ya Muhammed ji me re behsa Eshabul Kehf bike û ji me re behsa Zulqerneyn bike û ji me re behsa Ruh bike. Pêxemberê me jî çi kir? Pêxemberê me cewaba wan nizanê. Got herin siba werin ez ê ji we re bêjim. Got herin siba ez ê cewaba we bidim. Wî digot belkî siba ji min re Xwedê wehyê, Quranê, ayetine nû bişênê, cewaba wa bide îda ji ez ê ji war bîm. Malûm e pêxemberê me ji ber xwe nizanê tiştekî. Got Xwedê Quranê jê re neşênî, Cebraîl jê re ayetine nû newênê, wehyî jê re neyênê, pêxemberê me jî tiştekî nizanê. Tamam. Mezena got siba werin ez ê ji we re bêjim. Bû sibeh û çar rojî derbas bûn ayet nehatin. Quran nazil nebû. Îdî rabû xwe Teala negotibû înşeallah. Eger Xwedê bixwaze mana înşeallah çi ye? Ez ê filan tiştî bikim înşeallah. Eger Xwedê izin bidê ez ê bikim. Ê negot xwe ji bîra kir. Negot înşeallah ez ê siba cewaba we bidim. Got werin ez ê siba cewabê bidim. Ha li ser vê yekê xwe Teala jî heta sê çar rojan wehî jê re nanî ango êdî pêxemberê me xemgîn bû, pê êşiya ji bo got ez ê cewaba we bidim cewab neda. Êdî rabû ev ayet nazil bû, Got ve yes'elûneke anîr rûh Ya Muhammed evan kafira suala rûh ji te dikin. Ka rih çi ye? Qul ti jî ji wa re bêje, Er-rûhu min emrî Rabbî, Rûh ev îşê Rabbê min e. Ve mâ ûtîtum minel ilmî illâ qelîlen, Di derheqê rih de ji tiştekî hindik pê ve ilim ji me re nehatiye dayîn. Yanî rih, heqîqeta rih çi ye? Ev rihê guhana di me de ye, di heywanata de ye, di însana de ye. Ev rih tiştekî çawa ye? Em nizanin. Kes heqîqeta wî nizane. Ji Xwedê pê ve em nizanin. Hey em zanin ku rih gava di tiştekî de bê sax a. Gava rih jê çû dimirê weke kevirekî lê tê. Ew bahê wekî dî em tiştekî dî em nizanin. Di derheqê rih de em tiştekî nizanin. Wele în şêne Erê naxwe kî derheqê rih de tişta bêje û derewa dike. A te dît textorê psîkiyatrî hene li ser ruh felan xeber didin hemî derewa. Kî çi bêje ne rast e. Ew ji Xwedê pê ve. Pêxemberê Xwedê jî rih nizanim. Jê pirsîn Xwe Teala jê re got ku bê ez nizanim. Ji Rabbê min pê ve kes nizane. Erê divê rojekê Yekî nexweş yek diçe textorê psîkiyatrî, tê ev psîkiyatrî textorê te dibê ruh vê sinîr hastalixî. Yanî textorê rih in û textorê psîkîlojî ne û ê psîkiyatrî. Diçe ber deriyê textor, di textor li hindir bi hev re xeber didin û li ser tapla xwe jî ozel muayenê ruh doktorî. Textorê ruh. Yanî ruhê yekî xira bûbê, psîkolojiya wî xira bûbê, rihê wî î nexweşî tê de hebe em tedawî dikin. Îdî ava textora ji hev re dibêjin yaw dibê rih tune ye. Ana vêga rih heye. Lê heqîqeta rih çi ye em nizanin. Ev nexweşiyê musliman jî li ber deriyê textorê bi yekî re çiwa Sira wî tê û vedigerê. Textor dibakê de dibê çima sira tê dibê were. Dibê wela ez xelet hatime. Dibê min got qey ez hatime textorê ruh lê em ne textorê ruh a. Ez ê vegerim. Dibê çawa ne textorê ruh a em textorê ruh in were. Ê naxwe te çima te hatî vir ewil. Dibê wela qedera dî we jebre vedigot ruh tune ye. Ê piştî got ruh tune naxwe çima hûn textoriya ruh dikin. Tu dibê ruh tune û hûn dibê em textorê rih ne xwe hûn xelkê dixapênin. Hûn muayeneke belaş û tedawiyeke sixte hûn ji wan re dikin. Tu dibê rih tune ye û tu textoriya wê dikî. Yaw rih heye. Însanê ku înkara rih bike dibê kafir. Ji dîn e rih heye lê êdî ka rih çi ye ji me re tarîf bike ew ji Xwedê pê ve kes pê nizane. Tamam. Ya Muhammed wele in şi'na eger ku em bixwazin lenezhebenna em ê ji te bistênin billezî ewheyne îleyka ev Qur'ana ku me ji te re wehî şiyandî em ê vê Qur'anê ji singa te ji dilê te em ê derxin. Yanî em ê bikin ku tu vê Qur'anê ji bîra bikî tu û eshabê xwe. Tu û hevalê xwe evê Qur'ana ku me ji te re wehî kiriya, em karin bikin ku ji qelbê te, ji hafîza te, ji singa te em derxin. Yanî em te bidine jibîrkirin. Sima pey re la tecîdu leke bîhî aleyne wekîlen, tu ti kesî nabînî ku werê wî tiştî careke dî ew Qur'ana ku me ji singa te derxistî ku. Were îdî ji me bistênî dîsa bi te bidê ezberekirin, bikê hafîza te de tu ti kesî nabînî. Îlla rehmete min Rabbîke, îlla go rehmeke ji teref Rabbê te be ji te re were, yanî go Xwedê qenciyekê li te bike nehêlê tu vê Quranê ji bîra bikê, yanî go Xwedê vê qenciyê bi te nede ji te re neke û vê qenciyê li te neke, kes nikare vê qenciyê li te bike. Yanî ku vê Quranê em di singa te de hifz nekin, kes nikare muhafaza bike. Inne fazlehu kane aleyke kebîren, Qenciya Xwedê li ser te zehf mezin e. Inne fazlehu kane aleyke kebîren, Qenciyê Xwedê li ser te zehf in. Pir mezin e. Qenciyeke Xwedayê ku Xwe Teala çi kiriye? Quran ji pêxember re şiyandiye û gihaye heta vê roja me û heya qiyametê jî ew ê berdewam be. Yanî ev jî qenciyeke ku ana Xwe Teala çi kiriye? Quran ji me mislimanan re şiyandiye, ji me însanan re û elhemdulillah em Qurana Rabbê xwe dixwînin û em di riya wê de dimeşin û em biya wê dikin, em guh lê dikin, ev jî qenciyeke Xwedê ye. Yanî ev qenciyeke ku Xwe Teala ji me re şiyandiye. Ne no? Haydi Ya xweş û birayê me temaşevanê me çi dikin? Gelî temaşevana heger pirsê we hebin Hûn dikarin pirsê xwe ji me re binivîsênin, înşallah em ê ku em zanibin em ê bersiva we bidin. Û wextê ku em nizanibin jî bi xêra we îdî em jî em ê herin ji xwe re teftêş bikin, em jî em ê bi xêra we bielimin ê were bîra me. Bismillahirrahmanirrahim. Nêzîk bû ku ew dinyayê li te teng bikin da ku te ji wê Mekkeyê derxin. Wê çaxê piştî te ew jî ji wextekî kurt pê ve dê li wê nemana û dê helak bibûna. Yanî wextê ku ev kafirê Mekkê te ji Mekkê derbixin jî qey îdî wê Mekke ji wan re mênê. Na ji wan re namênê. Ew jî piştî te re wê hene helakê. Piştî ku tu jê derxist û wilo bû jî. Rêç û adetê me ev a li ser helaka gelê pêxemberên ku me beriya te ew şandin. Yanî wa pêxemberê beriya te ku me şandin, eynen rêç bi wî hawayî me şiyaye. Eziyet pêxemberê xwe kirina û me jî ezab û helak bi ser wan de şandiya. Di rêç û adetê me de Tu yê tu guherînekê nebînî. Ji vê dibêjin sunnetullah, qanûnê Xwedê. Di sunnetullaha de, di qanûnê Xwedê de guhertin tune ye. Evana qanûnê îlahî ne. Qanûnê îlahî de guhertin çênabe. Ya Muhammed, dema roj ji nîvê asîmanan werdigerê Heyanî tarîbûna şevê yanî nîvro û berêvarî û êvar û şevê nimêj bika. Û nimêja sibehê jî bika. Bêguman nimêja sibehê ferîşte li ser şahid in. Yanî melayket li ser nimêja sibê tev hazir dibin. Hûn mêja sibê bikê û melaiket hemî li ser serê mo kom bûbin. Yani ev jî qenc e. Ana vêga em hal em ê ornekê bênin. Tu dî vanê ku bi sîporê taxim maximê sîporê ku dileyîzin. Du taxim li wê sahayê bi hev re dileyîzin û li dora wa çi hene? Evan xelk hene temaşa wa dikin. Ana ku kes li wê dê nebe ew di her du taxim wê leyîzin. Terefdarê wî taximî wî wî taximî ji wan re li çepka didin û çi dikin? Dileyîzin, leyîstika xwe dikin. Ev hesab dunyewî ye yanî. Tu menfîeteke wê li axiretê tune ye. Ê de ku îdî însan li ser îbadetê îlahî bê, bi îbadetê Xwedê ve meşgûl bê û melaîket li dora wî kom bibin û jê re dua bikin, ev şerefeke mezin e. Hewno. Hinek ji şevê raba bi Quranê nimêj bika. Got ev zêdeyî nimêjên ferz xasê bi te ye. Yanî vêga ev nimêja teheccudan jî ji pêxemberê me re ferz bû. Ama pey re êdî ser rabû. Da got Xwedayê te bi wê nimêjê te bişînê meqamê pesindayî. Got ew jî meqamê şefaeta mezin e. Bibêje Heq hat û batil jî ji bin ji bin ve rabû. Ha mesela qebast. Di niyaza xwe de wiha bibêje, yanî di duayê xwe de wiha bibêje, Xwedayê min, çiqas cihekî ku ez têkevimê li ser taetê xwe min têxiyê û çiqas cihekî ku ez jê derkevim li ser taetê xwe min jê derxîne. Yanî dere ku ez derkevimê ez bikevimê de jî ya Rebî bila di wir de îbadetê te werê kirin û cihê ku ez jê derketim jî bila ji bo te bê, ji bo îbadetê te bê. Ê ma ne wilo bû. Derketina pêxemberê me ji Mekkê, ji bajarê Mekkê ma ne ji bo riza Xwedê bû. Û çû Medînê, li Medînê jî maqê ji bo gezmaxê û turîstlik û felanê çûbû. Na, dîsa çû got li wê derê ji Xwedê re îbadet bikin û çû li wê de dewleta Îslamê ava kirin. Ne wilo? Û ji cem xwe hêz û rêveberiyeke serkeftî bide min da ku ez karibim fermanên te bi cî bînim. Yanî qeweteke wilo bide min ku ez karibim fermanê te bi cî bênim. Bibêje, heq hat û batil jî ji bin ve rabû. Bi rastî jî batil her ê çûyîne ye. Her ê çûyînê ye. Batil ê çûyînê yanî gere û herê. Em ji Quranê hin ayetên wisa dişînin ku ew ji bawermenda re şîfa û rehmet in û ew ji ziyanê pê ve tu tiştî li zaliman zêde nakê. Yanî ev Quran li zaliman çi zêde dike? Xisarê. Ji ziyanê pê ve, ji xisarê pê ve tiştekî li wan zêde nakê. Fêm bû? Çi dema em qenciyê li însan dikin berê xwe vedigerînê. Xwedê bi bîr nayênê û şikrê wî nake. Û çi dema mosîbetek wî bigirê ew gelekî bêhêvî dibe. Bibêje her kes ji me û we li gorî siruşta xwe ya ku li serê hatiye xuliqandin kar dike. Her însan li gorî tebîetê ku li serê hatiye çêkirin li gorî tebîetê xwe. Ê qencî di riya qenc de dimeşin, ê xirab di riya xirab de dimeşin. Di vê rewşê de Xwedayê xwe Xwedayê we bêhtir dizanê ka kî li ser rêya rast û durist e. Ev çû. Di heqê ruh de ji te dipirsim ka ruh çi ye? Ez ê nabê ka ruh heye an tune ye. Ji xwe ruh heye. Lê êdî ruh çawa ye? Ka tarîf bike ji me re, bi me bide famkirin, bi me bide naskirin. Bibêje ruh ji karê Xwedayê min e. Gelî mirovan ji bo we ji zanîneke hindik pê ve tu zanîn nehatiye dayîn. Fêm bû? Ya ma vêga ne mesela ruh tenê em gelek tiştê dî jî nizanin em fahm nakin. Ne Ma mesela ana ev telefon dengê me digire. Dengê me qeyd dike. Şekl û fotoğrafê me digire. Ka çawa qeyd dike? Ka ji min re bêje. Ev telefon çilo tişta qeyd dike? Ka bêje. Em nizanin. Ez zanim ku qeyd dike, lê çawa qeyd dike em nizanin. Hafîza vê telefonê a qirtikî weke neynokekê ye. Di wî qirtikî de, di wê belle qirtî, di wê hafîzayê de, di wê flaş bellekê de bi hezara fotoğraf, vîdeo, deng, kîtab dikevinê de. Ê çawa dikevinê de? Van em hûr hûr dikin, em wê hafîza telefonê, em wê flash dîsk, flash bellek, ew wê hafîza qirtî em dişkên hûr hûr dikin em tiştekî nava wî de nabînin. Ne wilo? Ama tê de ye. Ne wilo? Gava tu wî qirtikî tu li telefonê de, tu li bilgîsyarê bidê, ew fotoğraf û deng û vîdeo û kîtabê ku tê de ne, hemî têne ser ekranê xuya dikin. Lê wekî dî çawa dikevinê de? Çilo tê de qeyd dibe em wê dê nizanin. Ê ma êdî ji bo ku em nizanin em ê bê tune. Ê? An ya em gelek tiştan nizanin. Ana zimanê me devê me xeber dide. Ê ka çawa xeber dide? Ka bêje. Ê tu nizanî. Newro. Yani em gelek tiştan nizanin. Ma yani ma gerek em her tiştî zanibin. Newro. Son dibe. Eger em bixwazin em ê wê peyama ku me dayî te ji holê bibin. Ew peyam yanî ew wehy, ew Quran. Paşî di vê rewşê de tu jî dê li hemberî me ji bo xwe tu berevanekî nebînî. Yanî yekî ku were alî te bike tu nabînî. Lê belê bi dilovaniya Xwedayê te me ev nexwestiye ku em Quranê ji ser dilê te rakin û ji bîra te bibin. Yanî ava ku me Quran bi te nedaye ji bîr kirin, ev jî qenciyeke Xwedê ye, dilovaniyeke Xwedê ye ku bi me kiriye, ne wilo? Bêguman qenciya Xwedê li ser te mezin e. Tamam. Hevalê me yê guhana li me guhdarî dikin. Xwedê Teala ji wan razî bê, Xwedê xêra wan mezin kê. Em selamê xwe ji wan re pêşkêş dikin. Ji Stenbolê hene, ji Îzmîrê hene û ji dewletê Ewropa hene. Belê û ji Mêrsînê hene. Xwedê ji wan razî bê ê ku em zanin. Xwedê Teala xêra wan mezin bike û ji Amedê hene. Em dibêjin mala we tev de ava, Xwedê xêra wan mezin bike û her bimênin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma a herî dawî ev a, hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.